Efrînê roja Duşembê Şêx Hikmet Hecerî Şêxê Dirûzan yê Sûriyê daxwaza herêmekê ji bo Dirûzan kir. Em ê hinek zanyariyan li ser Dirûzan li Sûriyê ji we re parve bikin. Hejmara Dirûzan li Sûriyê di navbera 800,000 hetanî milyonek kesî de ye ku dibe rêjeya 3% rûniştvanên Sûriyê û dikevine başûrê Sûriyê li ser sînorê İsraîlê li hersê parêzgehên Swêda, Der'a û Quneytere. Rêberê van hersê bibirin rûberê van hersê parêzgehan bi vî awayî ye. Swêda 5550 kîlometr duca ye. Der'a 3730 kîlometrên duca ye. Quneytere jî 1860 kîlometrin. Bi giştî rûberên navçeyên ku Dirûz tê de dijîn dibe 11,140 kîlometran. Alayeke wan taybet bi xwe jî heye ku ji 5 rengan pêk tê, her rengek derbirînê ji baweriyeke wan dike. Rengê kesk derbirînê ji aqil û kesatiya Hemze bin Elî, sor jî derbirînê ji derûn û can, zer derbirînê ji gotin û hikmet û ruhaniyê, şîn derbirînê ji rabihurî û têgihiştinê û rengê spî jî derbirînê ji heqîqet û çareseriyê dike.